Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Me di celsa xwe bihurtî de Hinek ayetê ku derheqî rojiyê de Xwedê şiyand bûn ji me re me tefsîr kirin. Di fadîleta rojiyê de êdî hinek hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em ê zikir bikin, lakin em li Pêxemberê Xweda em bihsênin. Wextê ku em Pêxemberê Xweda bihsênin înşeallah Rabbê Izzetê yê me pê re heşr bike û em ê bibine ji ehbabê wî, ji dostê wî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di cezayê rojiyê de, mukafata rojiyê de hedîsekî bi vî awayî dibêje, Kullu amel ibni Ademe yudaafu El-hesenetu eşru emsaliha ila seb'i mi'eti da'f. Heta vêga ev hedîsa pêxember e, paşiya hedîsê bê hedîsa qudsî. Îstisnasız pêxember dibêje çiqas emelê kurê Adem zêde dibêjê re xêrek bi deha ye, Carna xêrgava dikeve fî sebîlillah de bi niyeta samîmî carna çê 700 qetî û zêdetir jî. Ancak Rabbê Izzetê wiha dibêje, Qal Allahu Azze ve Cel illa sewme fe innehu lî ve ene eczî bihî. Gotiye rojî xaric. Rojî sade ji bo min e. Sirreke nabêna min û ebdê min de. Ez ê mukafata yî bidimê de li wê dê Rabbê Izzetê cezayê rojiyê ji me re belî nekiriye. Negotiye rojek bi rojî bi deh roja ye, bi 700 rojî ye. Gotiye ew Ji bo yê min e mukafata yê ez ê bidimê de gava Rabbê Izzetê mukafatê bidê ne bê edd û bê hîsab e. Çima ji bo yê Xwedê ye? Yed'u şehwetehu ve ta'amehu min eclî. Rabbê Izzetê dibê yê rojîker dev şehweta xwe û xwarina xwe dev ji vat berdê ji bo yê Meznatiya min demekî rojiyayî bû sade ji boyî min. Li saîmî ferhetanî ferhetun inde fitrihî ve ferhet inde liqayî rabbihî. Ê ku rojî digirê du kêfxweşî jê re hene. Yek jê ku cem îftarê gava îftara xwe divekê kêfxweş dibe dibe elhamdulillah ku Xwedê tewfîqa me da me rojiya xwe bi selamet kir û yek jê kêfxweşî ku wextê ku herê huzûra Rebbê xwe li wê de jî kêfxweşîkê dibîne ji xwe re. Wele xelûfû fîhî atyebu indallahi min rîhil misk. Ew bêhna devê însanê bi rojî ji rîha miskê li ba Xwedê bi qîmettir e. Însan gava ji xwarinê ji vexwarinê dûr dibe, mîda wî bêhn jê tê. Ew bêhna mîda wî ku didê derve xweşê însana nayê. Lakin ew bêhna devê însanê bi rojî li ba Xwedê ji rîha miskê, ji bêhna miskê daha bi qîmettir e, daha xêrayê meztir e. Ev hedîsa ku me got Buxarî û Mislim her du rîwayet kirine ji Ebû Hureyre razîbûna Xweda lê bê. Di hedîsekê dî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîse dibêje. Kullu amel ibni Ademe lehu illa siyame. Hedîsî se qudsî ye bölüma pêşî dibê tevê amelê kurê Adem jê re ye rojî xaric fe innehu lî. Rojî ji boyî min e we ene ezî bihî. Mukafata rojiyê ez ê bidim. Es-siyamu cunne. Rojî Mertala însanê bi rojî ye û yo muhafaza dike ji guneha, ji musîbetê dinya û axretê wî xilas dike. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem vê dê ji me re nesîhetekî dike. Feiza kana yewmu sewmi ehadikum fela yerfeth yewmeizin wela yesxab. Wextê ku yek ji we bi rojî bê, bere kelîmê fahiş nebêjê. Yek jê jî bere xelqê huzûrsuz nekê, caremarê nekê. Fe in şatemehu ehedun. Yekî xeber jê re gotin, kelîmê nexweş jê re gotin. Veya pê re şer kir, Felyekul innî saîmun innî saîmun. Pere bêjê du car e. Be ez bi rojî me, ez bi rojî me. Yanî ez di îbadetê Rabbê xwe de me, di huzûra Rabbê xwe de me. Ez ê bi te re Qewxê nekim, ez ê bi te re şer nekim. Dîsa Pêxember dibê wellezî nefsu Muhammedin biyedihî ez sûn dixwim bi wî Xwedayê ku rihê Muhammed destê wî de ye lexelûfu femi saîmî etyebu indallahi min rîhil misk. Bêhna devê rojîkerî li cem Xwedê ji bêhna miskê gelekî bi qîmettir e. Welissaîmî ferhetan yefrehuhuma îza eftara feriha bi fitrihî we îza leqiya rabbehu feriha bi sewmihî. Yê rojîker du kêfxweşiyê wî hene. Wa îlleh dibînê wextê ku difitirê bi fitra xwe kêfxweş dibe, wextê leqayê Rebbê xwe jî bibe. Yek jê jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje dibê rojî azadkirina ji agirê cehennemê ye. Pêxember hat dibêje Inna lillahi inde kulli fitrin uteqa li cem her fitariyê îlleh hinek îbadê xwe yî Mu'min rojîker xwe Teala ji agir azad dike. Ve zalike fi kulli leyletin. Her şev her şev illa hinek insana Xweda Teala ji agirê cehennemê azad dike. Ji bo wî qasî Gelek zikrekî meşhûr e di nabêna misilmana de, Allahümme ec'alna min uteqai şehrî Ramadan, Ya Rabbî me bigerêne ji wa însanê ku di meha Ramadanê de ji agirê te têne azadkirin. Ahmed binî Hanbel û Taberanî Rîwayet kirine dereca hedîsê hesen e. Û yek jê jî însanê bi rojî gereke îlleh yekî diduwa siya li gorî taqeta xwe bifitirênê. Ew nûrun ala nûr e. Ji xwe roj bi roj ye wextê yekî bifitirênê jî xêra ku jê re tê ji wî însanê ku difitirênê re jî eynî xêr tê. Pêxember hat bêje sallallahu aleyhi ve sellem Men cehheze gaziyen ew cehheze haccen ew xelefehu fî ehlihî ew fettara saimen kâne lehu misle ucûrihim. Min gayri en yunteqasa min ucurihim şey'un. Elhamd ji Xweda re çiqa fadla Xweda û kerema yî zehf e. Dibê kesê yekî ku herê xezwê silahê wê temîn bike, pereyî bidiyê de, îhtiyacî zadeyî bidiyê de, yan jî yekî ku diçê hecê Pera bidiyê de, heqriyayê bidiyê de îmkan îmkanan te jê re salemîş bikê. Yan jî yek çûye herba kafira, yek çûye hecê ew hej zarokî li mal hevê. Yan jî însanekî ku yekî ku li mêj kiriye ew jî rabê Îftara wî li ba xwe bide vekirin. Xêra ku ji ware tê, eynî xêr ji wî însanê ku vê xizmetê dike re jî tê û ji xêra wa jî tiştek kêm nabe. Xêra wa ji xwe bi serê xwe ye û xêra vî jî weke xêra wa xwe Teala xêrê didê vî însanê dî jî. Ji bo wî qasî di meha Remedanê de mirov karê ema her însanekî her roj mirov karê bêjê firûnekî hinek misliman wisa dikin her şev nanekî bide feqîrekî Aştere perê wî 30 nanî di meha Remedanê de her şev tê bidê feqîrekî bera îftara wî ji kîsî min bê, Xwe Teala xêra wî weke xêra wî xêr ji mirov re dinivîsêne. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Tênê ku rojî şefaeta mirov dike. Ji bo wî qasî şûna ku mirovê fazla îtîmada xwe bede ser însana, mirov îtîmada xwe bede ser emelê xwe yê salih. Yê ku şefaeta mirov dike emelê mirovî salih e. Meyzênin hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Es-siyam wel-Qur'anu yeşfe'ani yewmel qiyameti lil-ebd. Pêxember dibê rojî û Qur'an roja qiyametê şefaeta ebdê dikin. Yequlu saimu ey Rabbî mena'tuhu ta'ame ve şehvete feşeffi'ni fihi. Rojî diçe huzûra Rabbê alemê dibê ya Rabbê min Bi nehişte vî însan duê germa havînê de xwarinê bixwê, kêfa xwe bikê. Min bêxe şefaet çî jê re? Quran jî dibêjê, Mena'tuhu newme bil-leyli feşeffi'ni fîhî. Min nehişt bi şev razê, dirabû Bi şev ez dixwendim, şevlimêj dikirin, terawîh dikirin, Ya Rabbî min bêxe şefaetçî jê re. Qale feyeşfeanî leh, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibe her du jî şefaetê jê re dikin. Di gereke Em fazla önemê bidine emelê xwe. Yê ku me xilas bikê, yê ku şefaeta me bikê Quran e, yê ku şefaeta me bikê rojî ye, yê ku şefaeta me bikê zekata me û sedeqê me ne, yê ku şefaeta me bikê emelê me yî salih e. Heya ku me ji xwediyê me hebê ji Mislimana hebê. Ebî Umame sahabîkî Pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem dibêje eteytu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem dibê ez hatime ba Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Fequltu ya Resûlellahi murnî bi emrin yenfe'unîllahu bih. Emrekî bide min. Emrê min bike bi tiştekî wisa ku ez gava ez bikim Xwedê menfaetê bide min. Qale aleyke bis-siyam fe innehu la misle leh. Ez emrê te dikim bi rojiyê. Îbadetekî weke rojiyê bi xêr dihat tune ye. Dîse Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê Men same yewmen fî sebîlillah kesê rojekî di riya Xwedê de rojî bigirê. Ji bo riza Xwedê. Zehzehahu Allahu azze ve cel anin nari seb'îne xerîfe. Rabbê Izzetê 70 salî wî ji ezab ji agir dûr dike. Hedîsê ku em ji we re tênin jî hemî îsnadê we sehîh in, hemî hedîsê sehîh in. Elhamdulillah di hedîsê sehîh û hesen de tevê îhtiyacê me temîn kirîne. Gereke mirov ti car hedîsê daîf îstîmal neke û ji misilmana re newêne. Li vê de jî celsa xwe em ê temam bikin. Ancak ji bo ku em teberruk bikin hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem re em ê celsa xwe paşî jî dîsa bi hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem teşrîf bikin. Rabbê Izzetê me ji sunneta Pêxember û ji riya Quranê me dûr neke û Rebbê Izzetê Quran û Sunnetê me bide şîrînkirin û me li pey rêça eshab û salihê ummetê bişêne. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.